Dereceyên dirêncenkan re derxist anî jor. Di deriyekî mezin re derbasî hundirê qesrê bûn. Xulêm got, Mirze Beg, vaya min ew kesê ku di devê kaniyê de raketibû ji te re anî. Mirze Beg bûyî ku bêyî ku li xulam binere got, Baş e, tu dikarî herî. Tu re serê xwe rakir mîna ku qama wî bipeyive ji lingan heta serî Siyabend bi çav re derbas kir. Bi dengekî ku bi dengekî ku hebekî hêrs di nava xwe de vedihewand got, Xêr e law, tu çima li ser devê kaniyê radikevî û tu nahêle qîz û bûkên gund herin ser avê? Ma tiştekî wisa bi zilaman dikeve, ma qey haya te jî edet û qeydê welatê me tune ye. Mirze Beg, Ez dibêjim qey haya min ji adet û qedayiyên welatên welatan heye. Lê ev lê ev çend roj in ku ez li mala mala te digeriyam. Destê sibehê bû min ji ne min jî nedixwest ku li der deriyê kesî bixim. Min xwe gihand ser kaniyê ji ber ku gelekî westiyabûm. Hema li wira bê hem bê hemdê xwe xwe di xew re çûme. Baş e te xêr e. Tu çi dixwazî biraz biraz birazê? Çima tu li mala min digerî? Mirze Beg Xwedayê mezin gotiye kesên dewletî vekîlê min in, feqîr feqîr jî ewladên min in. Divê wekîlê min li ewladê min biqat miqate bin û li li wan bi xwe bi xwedî derkevin. Ez nehat ez nehatime Parsê ji xwe re karekî digerim. Min bihîstiye ku hûn keleş û mehkûman dihewînin. Li min jî bûye çe çele û sar û ser sermaye. Min jî xwe li we girtiye. Hema xizmeteke we hebe ez ê bikim. Kengî ku bihar li dinyayê vegeriya ez ê car din bi rêya xwe de herim. Bi vê wî mexsedê min xwe li Xwedê û li te girtiye. Lawo tu xweş dibêjî lê em her keleş û mehkûmî venahewînin. Heger ku her mehkûm bê bê cem bê cem me em em ê li cem we cem me cih nemîne. Her kesek ku qewetek wan ji şeridek wan heye li dar li darê vê heyatê. Ê ma ji qewetek me û şerdên me û vehewandina mehkûman heye, mehkûmê ku were cem me divê bi kêmanî 10 mêr kuştibe. Heger te jî 10 mêr kuştibin bimîne. 10 mêr? Ma qey ez celad im Mîrze Beg, heta roja îro min qet min qetla ji ti kesî jî nexistiye hustê xwe û min kes nekuştiye.